Navê min Ruken, Ruken Altürk. Ez ji Wargeha Şehîd Rostem ya Penaberan ku bi navê Mexmûr jiyan dikim. Ez di penabertiyê de ji dayik bûme, yanî di çaxa ku em tê de penaber in. Em ji malbateke asayî me weke her malbateke ku di Mexmûrê de jiyan dike jî yek ji wan malbatan im. Yanî yek ji wan kesan im ku di malbateke wesan de jiyan dike. Ez di sala 1998 li Nehdara yanî Nehdara jî re digotin ez li wir ji dayik bûme. Yanî weke her kesekê ku di wargehê de yanî ku ji bo me bi şans bûye jî kesek ji wan kesan me ku li vir jiyan dikim di wê penabertiyê de jî dayik dibim. Ez jî yek ji wan kesên ku bi şans im. Dayikbûna me rast e belku êşeke pir giran da dayika me û eynî demê de keyfxweşiyek jî dayê. Da me jî ew xweşî û nexweşî. Xweşiya wê çi bû? Xweşiya wê ew bû ku em di mal yanî em di trajediyeke wisa de ji dayik bûn ku yanî me ew hest jiyan kir ku em niha li vir in, li vir mezin bûne, ciwanek yê vir in. Û ya herî keyfxweş jî em bi zimanê dayikê, bi çanda xwe mezin dibin, bi civaka xwe re hestên ku civaka me jiyan dike, em jî eynê wê hestî jiyan dikin. Tişta ku herî me keyfxweş dike di vê penabertiyê de ew tişt e. Yanî belku weke her ciwanekê ji derve jiyan dike tiştên modern ev tişta ne belku ji me re zêde yanî nehatibe ew dikirin mafê me yê wan tişta ne belê mafê me yê herî giring yê ku însaniyetî yê ku em bikaribin însaniyetiyê nas bikin xwe nas bikin destpêkê civaka xwe nas bikin ev şans ketiye destê me de û ji ber wê jî Em weke ciwan her ciwanekî di vê wargehê de mezin dibe xwedî vî şansî ne, xwedî şanseke ewqas girîng in ku di vir de mezin bûne. Li hunera xwe xwedî derketine, li çanda xwe xwedî derketine. Hatina me ya wargehê çawa dest pê kir, em çawa hatin vir derê ew jî ji xwe meseleyek kûr û dirêj e bi çend peyvan nayê te gotin ji ber ku Bi rastî jî êşên ku me li vir jiyan kirî heya roja îro jî heya vê deqîqê jî em jiyan dikin pir giran e. Di salên 1990 de 93, 92, 93 de ev gel li başûr li Bakurê Kurdistanê ji aliyê dewleta Tirkiye ku zordarî li ser wan dikirin ve penaber bûne. Herî zêde jî di wê di Bakurê Kurdistanê de cihê ku herî zêde penabertî lê çêbûyî û gund û bajarên wê hatine berdan Şirnex bû. Em jî malbatek ji wê gundî bûn yanî ji wê derê bûn. Em jî hatin tevlî mihaciran bûne, em jî penaber bûne heya em me çend wargeh li pey xwe hiştine heya em gihane vê wargehê. Li vir em di nav hev re bi zarokan re, bi zarokên ku êşên wan hîç nehatine gotin heya niha jî di dilê wan de mane. Bi wan zarokan re em mezin bûne. Em jî zarokek ji wan in û gihane vî temenî xwe yê ciwantî ku êdî em dixwazin hestên xwe û zarokatiya xwe Tiştên ku me xeyal kirî, me jiyan kirî, dayik û bavên me jiyan kirî, yên ku nehatîn gotin, nehatîn nivîsandin û ji bo kesê nehatîn gotin em jî dixwazin weke kes ez jî dixwazim di hunera xwe de bidim diyarkirin. Jiyana min ya hunerî çawa dest pê kir? Jiyana min ya hunerî tabî weke her kesek hunermend bandorbûyînek heye. Yanî tu ji tiştekî kesin bandor dibî yan jî ji hunermendeke mezin bandor dibî yan jî jiyana ku tu jiyan dikî jê bandor dibî heta ku tu dikarî kedek bikî armancek bikî. Ê min derfetê min yanî ji zarokatiyê de were xwesteka min hebû. Min ji bo xwe her tim çîz dikir. Lê min tiştek wisa hebû xeyala jiyana min ya xeyalî pêştirî jiyana min ya ya bi rastî ez jiyan dikim yanî tişta ku bi rastî min jiyan dikir ew ne jiyana min bû. Yanî ew tişta min dixwast ne ew bû. Min jiyana xwe ya xeyalî de her tim jiyan dikir. Yanî min di xeyalên xwe de jiyan dikir. Rast e min bi her kesê re ew jiyan dikir. Lê ew tiştên ku min jiyan dikir min di xeyalê xwe de ava dikir. Ez her tim bi xeyalê xwe re mezin bûme. Ji ber ku her tim Em bi tenê mane, yanî hêviyên me hatine perçiqandin, em wisa mezin bûne heya em guhine vê astê. Lê piştî ku êdî derfet çêbûn êdî me karî em bi xwe bi xwe mesela rêxistin bi xwe rêxistin kirin xwe bi her aliyê hunerî de xwe pêşêxistin çêbû êdî trajediyek nû di jiyana mirov de jiyana min de dest pê kir. Êdî min jî xwest ku ev xeyalên ku ez heya niha dikim min jî xwest bixim li ser yanî yan pênûsa xwe dagirim yan jî bi resîm çêkirinê xîz bikim nîşa her kesê bikim yanî em çi jiyan dikin em Jiyanek çawa jiyan dikin, em bi çi rengî jiyan dikin, hestên me çawa in, ji ber ku hunermendek herî zêde ji hestên xwe û ji hunera xwe tê naskirin. Yanî hestên me girêdayî çi ne, em li ser çi difikirin. Hengî dibêjin ya yanî dibêjin tu temaşeyê kesekî bikî li hereketên wî mêze bikî tu ji xwe dizanî ew kes çi jiyan dike. Ê me jî dema em li tabloyên xwe temaşe bikin yan jî kesek ji derve tabloyên me temaşe bike em dixwazin ew kes hîs bike û bizane ku em min çi jiyan kiriye, ez çawa mezin bûme, ez ê çawa mesela pêşerojê de bibim kesek çawan di civakê de yan jî ji civaka xwe re. Jiyana min ya hunerê jî wisa dest pê kiriye. Ji be ez 2017, 2016, 2017 ve êdî min dest bi jiyana xwe hunerî kiriye. Û huner her tim cihekê pir girîng di jiyana min de ji bo xwe girtiye û herî wextê min yê herî zêde jî hunerê ez didim hunerê. Ji ber ku xeyalê min yê sereke tevlîbûna li nava hunerê de bû. Em destpêkirina me çawa bû, bandorbûyîna me ji çi çêbû? Bandorbûyîna min ji hestên me çêbû ji ber ku ji hestên me yên hestên me yên çawa ne hestên şexsî. Zaten em hestên xwe yên şexsî tabî em tênin aliyekê hestên me yên civakî. Ê hestên me yên civakî jî tabî bandorê li ser şexsiyeta mirovî dike, bandorê li ser hebûna mirov dike. Yanî tu yê çawa jiyan bikî, tu çi çax de jiyan dikî, tu çi bikî bandoriyek girîng li ser wê dike. Yê me jî em mesela bandor herî zêde ez ji ev bûyerên ku herî yanî li Kurdistanê dihate kirin ger mirov ji nedîtî ve were bi rastî jî însan divê xwe lêpirsîn bike. Ger bûyereke ewqas yanî reş li ser pêş çavê zarokê me ve qetilkirina bavê wan, dayikên wan yan jî qetilkirina zarokên ewqas biçûk ger were kirin û ev ewqas bajarên Kurdan di bin barajan de hiştin yan jî xirabkirina gundên wan, bajarên wan, malên wan, wêrankirina wan. Ger însanek di civaka xwe de rastî jiyan bike, van tişta hîs neke ew însan pêwîst e xwe lêpirsîn bike. Her sal pazdehê tebaxê pêşengehên me çêdibin, li deverên cuda pêşengehên me çêdibin. Tabloyên me heta diçin ji derveyî welat li wir yanî pêşengeh tê daynîn li ser navê xwendevanan yan jî li ser navê Wargeha Şehîd Rostem Cudî xwendevanên wê pêşengeh tê danîn. Yanî tişta herî zêde bala wan dikişêne fî yanî konuya wê ye yanî çawa bijim te Hestên wî tê de yan jî fîgurê te çi dide îfadekirin yanî wê mijara te çi ye yanî tişta herî zêde wan bandor dike mijara wê ye yanî dibêje çawan ev mijar yanî xwendevanek di temenê xwe yê 16 salî de yanî li her derê dinyayê ciwanek di temenê xwe yê 15 16 salî de di temenê xwe yê ergendî te ye bi keyfa xwe jiyan dike lê ê me Tiştek wisa ye di temenê xwe yê 12 salî de 13 salî de tu êdî wê ergentiyê derbas dikî tu dikevî asta ciwanekê hêja yanî asta ciwaneke mezin de. Yanî bi alî bi awayekî fermî 2007 yan jî 2005 ve hosan êdî bi awayekî fermî karê xwe dike yanî ji hîn ji wê salê heya niha heta 2019 bi fermî xebatên wê hene yanî pir aktîf e ji ber ku Tevlîbûna ciwanan pir zehf e. Özellikle ev salên dawî yanî herî dawî ji ber ku hestên wan pir giran bûne êdî yanî di bonalimekê de ne dixwazin hestên xwe hem hestên xwe yên şoreşgerî hem jî hestên xwe yên cuda yên derbarê civakê de dixwazin yanî êdî bi tablo yan jî bi şêweyeke cuda bênin li ser ziman. Herî dawî bangawaziya min ji bo hemû ciwanan û bi taybetî jinên ciwan Yên ku ketine wê ferqê ku êdî bi renge reng renga reng jiyan dikin, divê li çanda xwe, li hunera xwe xwedî derbikevin. Ji ber ku her civakekê bi hunera xwe xweşik e. Dema ku hunera te yan jî civaka te bi dawî dibe, ew tê wateya ku nifşê te êdî bi dawî dibe. Ji ber ku her civak li ser tişta ku civakê li ser linga digire dibêjin ziman e, ziman jî girêdayî hunerê ye. Ber ku gelek caran tu tu nekarî baxivî, tu biçî welatekî, tu li wê derê dimînî, aslında ew kesê li wir bi hunera te yan jî bi cilê ku te kirî ber xwe te nas dike. Û hunera te jî di hem tu dikarî di tabloyên xwe, di stranên xwe, di hemû şêweyê jiyana xwe de bidî îfadekirin. Ev jî tişta herî girîng e û bangawaziya min ji bo ciwanên Kurd û taybetî jinên jinên Kurd e li çanda xwe, li hunera xwe xwedî derbikevin.